Lê bine melate yekî ne ne şiklê însana jî beyî. Yanî merev li serê çiyayê bi şev merev wî bibîne, merevê ka bêbiya cin e, în e, tercal e, wahşî bi çî merev nizan, merevê jê birev jê bitirse. Ne şiklê însana jî beyî. Bi tenê çavê wî xuya bû, merev wek hirçeyê. Ê wanî wê rabe gotina ji gelê Kurd re bêje, wê gotina bavên HDP'ê û wê peyvê ji xwe mesir bike. Tu çiqa bê exlaq e, ey zibel. Te ji bîra kir ew vîdeoyê te yî porno di di medya civakî di medya sosyalê de derketibû. Te ji bîra kir li ser YouTube'a û Google'a de wêneyê te û vîdeoyê te derketibûn. Hûn bê exlaq in. Hûn qatîl û kujerê tecawizê zarok û jinan in. Hûn bê exlaq in. Dînê we serê we bixwe. Hûn ne dîndar in. Hûn minafiq in, tercan in, bêbext in, rezîl in. Banga ji bona gelê Kurd we ev ya li Kurdî gerek hûn tû kinê. Tû erdê kin. We ew dît tû ser çavê nekin tû erdê kin ew ê.